Welatiyên Reqayê bi meşekê êrîşên dewleta Tirk a dagirker şermezar kirin û li hember êrîşan banga bilindkirina asta têkoşînê kirin. Di meşê de dirûşmên Na ji dagirkeriya Tirk re, Bijî berxwedana gelan, Bijî Qesedê û Bimire dewleta Tirk a faşîst hatin berzkirin. Her wiha daxuyaniyek hate xwendin û hate gotin ku armanca ji van êrîşan şikandina îradeya jinên azadîxwaz e. Di heman demê de hate destnîşankirin ku ew nahêlin dijmin armancên xwe pêk bîne û Împaratoriya Osmaniyan zindî bike. Tirkî vê êrişê li ser gelê me dike, li ser gelê Bakur û Rojhilatê Sûrî dike, ew bi destê dewleta Amerîkaya dibe û deste dewleta Rûsya dibêje. Bes em gelekî wek rewşeke siyasî dibêje. Em ji gor wî hawî em teqîm dikin. Gelekî xwe de îrade ye, gelekî xwe de biryal e. Ti caran wek di hezarî em bibêjin sêzdan û çardan li vî gelî nêçêkirin, koçberî nêçêkirin. Ji bo ku gelekî giştî biryalekê ye. Ti carî êdina cî em bibêjin şehîdê xwe tê de dane, cî ku bi xwînê şehîdê xwe hatine avakirin dibin li ser astê Bakur û Rojhilatê Sûrî tevayî de dibe.